Temaşevanên hêja gelê Êzîdxan ez ser navê xwe bimbarokî pîroz dikim Eyda Êzîdê Sor û we re dixwazim xêr û xaşiyê. Hûn dizanin wekî eva eydekî wisa ne wekî wextê vî eydî em gere xeydê xwe em gere problemê xwe bêlin paş û bi Êzîdxanê ve bibine yek. Dîsa carek din Silav dikim we, eyda we Êzidê Sor bimbarek pîroz dikim. Issa jî razîbûna xwe dixwazim ji Êzidî Yek TV.